Banka Navendî ya Iraqê biryarek taybet bo kesayetiyên diyar yên torên civakî û influenceran daye gotiye, divêtin hesabên wan yên bankî bihêne çavdêrîkirin, çûne di nava rêz û lîsta wan hesaban de ku guman û metirsî li ser heye. Boçî Banka Navendî ya Iraqê ev biryar daye? Ez dixwazim biha bêjim ka boçî ye. Ya yekem bo yekê ye ku rê li ber spîkirina para bigire, xesîl emwal. Ya duyê jî ew dixwazîtin paredarkirina grûpên çekdar û yên tîrorî bihête rawestandin. Ji ber ku hinek hesab hene guman li ser heye, pare çine nav hesaba de bi rêkên neyasayî û jê derdikevin bo hindek grûpên derve hesabên nediyar bi navê xelkî. Ev e yek. Ya duyê, kêşe ew e dibêjin hindek kes bi navê projeyên xêrxwazî para kom dikin û naçite cihê xwe yê dirist, ev rê dikin bo hindek grûpan. Ya sêyê ew e dibêjin hindek kes hene bi navê diyariyan yan bi navê reklamê pareya spî dikin. Otombêlên giranbiha hîn dibînin di nav torên civakî de. Otombêlên giranbiha, xanî, şuqe, eqarên gelek giran, gewher, ev e hemî têne pêşkêşkirin wek diyarî lê ew bi xwe ya dirist weke ew dibêjin bo spîkirina para ye. Ji ber hindê ewan gotî merc û armanca me ew e rêgiriyê bikin li gor yasayê li spîkirina parayan û yasaya paredarkirina grûpên terorîstî. Ev e armanca Banka Navendî ya Iraqê ye. Di nava vê biryarê de gelek biryar hene, gelek rênma derketîne ku divêt ev kesayetiyên di nava torên civakî de pabend bin. Eger hat û pabend nebin, rêkarên yasayî li gel wan têne wergirtin. Me li vêrê li Herêma Kurdistanê gelek influencer hene, gelek kesayetiyên diyar yên torên civakî hene, TikTokçî hene, Snapçî hene ve hemî hene. Evca divêtin ew jî pabendî van biryaran bin eger wan divêt karên wan yên yasayî bin. Divêtin ji niha û pê de her influencerek, kesayetiyekê sosyal medyayê eger hat û reklamek bû bihêtin divêt li beramber bankê, her bankekê ku wî hesab lê heye, Girêbesta xwe li gel kompanyaya aşkira biket, reklam e, pareyek e, e bi vî parey ez reklamê bo filan kompanyayê dikem, divêtin vê yekê aşkira ket, dahata xwe aşkira ket. Dahata xwe ya di nav torên civakî de, ev ca, meselen, ji bilî reklamê û girêbesta, xelk hene layvên TikTokî vediken gelek dehm û seport bo çîtin, divêt ewê jî aşkira ket. Ewa aşkira dike divêtin gelek nizîkî wê bît, hema ew bît, eva ku ya dirist bîtin, Dahosa rêkê li ber spîkirina pareyê bigirin. Ji ber wana gotî me gelek amaje û nîşanê teyên bo spîkirina pareyê li gel paredarkirina grûpên terorî. Ew amajeyên ku Banka Navendî behs kirîn bi rastî jî jimareyan zor e, belam hinêkiyan kurt kurt bi êwe alêm hinek nîşane û amajeyan aşkira kird weke eme nîşaneye bo spîkirnewey pare yan bo paredarkirinî terorîstekan ewane awha yan tîror nawiyan birdûwe. یەکەم شت ئەڵێن ئەوانە ئەوانە کە لەناو تۆڕەکانی جڤاکین ئەوانە کە influencer ن کەسایەتی دیارن ئەوانە پارەیەکی زۆر زیا لە حەد لە بەردەستیانە لە کاتێکە کە ئەڵێن پارەی لە ڕیکلامە بڵاڵم لە کاتێکدا ئەمە followers یان کەمە هی ئەوە نین بەڕاستی ئەزمونیان کەمە تەمەنیان کەمە هی ئەوە نین بتوان ئەو بڕە پارەیە بەدەست بێنن. ئەوان دەڵێن کە زۆر گرێبەست هەیە کە ئەوانە باسەکەن ئەڵێن ڕناگەیەنن. زۆر جار هەیە ئەو پارەی کە داهاتی خۆیان پارەی کە دەڵێن بە بانک ئەڵێن ئەوە داهاتی خۆمە پێیان ئەڵێن ئەوە بە پارەی ڕکلامە بەڵام خۆیان کە مقارنەی دەکەن دەبینن معقول نییە ئەمە هەموو پارەی ڕکلام بێ بۆ کەسێک کە followers ی ئاوا کەم بێت اینجا خەڵک فێر بووە ئەچن لە وڵاتی تر followers ە کڕن بۆی پیشانی بەن کە بە حساب followers یان زۆرە. ئینجا ئەوانە زۆر جار پارەی cash بەکاردەهێنن نەک حسابی بانکی بۆی بتوانن بە ئاسانی معاملە بکەن بۆ ئەوەی خۆیان بدزنەوە لە سیستەمی بەدواداچوونی دارایی لە سەرانسەر عێراق یان بانکی ئاوا ناویان هێنن.